Piştî ku Efrîna Rojavayê Kurdistanê bûwe gorepana nakokiyên bêdawî, piştî ku daxuyanî û helwêstên berxwedana serdemî penceşêrek ji grûpên îslamî li Efrînê bi cih kir, dora herêma Cizîrê û herêma Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Di paş perdan de projeyek nû ji bo paşeroja herêma Cizîrê tê sazkirin. Aldar Xelîl û Îlham Ehmed serkirdeyên PYD'ê bi eşkere bang dikin ku ew amade ne li gel rejîma Esed danûstandinan bê qeyd û merc pêk bînin. Di heman demî de Xelîl dibêje ku welatê Amerîka tu carî peywendiyên xwe yên kevn bi welatekî wekû Tirkiyê bihêz nade peywendiya wan bi PYD'ê re, di bin vê diruşmê de kar ji bo projeya herêma Cizîrê û Kobanê tê pijandin di paş perdan de. Xwediyê malê diz berdide, lê belê diz xwediyê malê naberde. PYD amade ye danûstandinan bê merc li gel rejîma Esed pêk bîne, lê belê rejîma Esed dixwaze bê merc herêma Cizîrê û Kobanê were radestkirin. Rastiya danûstandinên PYD û rejîma Esed li ser çarenivîsa herêma Cizîrê û Kobanê, durustkirina dastanekî nû mîna dastana Efrînê, lê belê vê carê li şûna hikûmeta Tirkiyê, Wê rejîma Esed be û li şûna çekdarên bi ser hikûmeta demkî ve mîlîsên Îranî û Hizbullaha Lubnanî ne. Tinê Kurd û sivîl tawanbar in, tinê sivîl rejiwa dastana ku hazirî jê re tê kirin. Li gorî ku çavdêrên siyasî rojeva siyasî li Kurdistana Sûriyê şirove dikin. Çavdêrên siyasî dibêjin, projeya paş perdan de ew e ku rejîma Esed êdî ne tenê ji çargoşeya ewlehî rêveberiya deverê bike, lê belê dem hatiye li gor pîvanên rejîma Esed û hevpeymanên wê ku careke din deverê bi hebûna leşkerî kontrol bike û êmaneta xwe ji PYD'ê werbigire. Bi wê yekê eger heye ku welatê Tirkiyê sînorekî ji gefên xwe re dane ku ew ê deverên di bin kontrola PYD'ê de kontrol bike. Bi wê yekê projeyeke din di gorepana meydanî û fikrî de ser av dibe. Ew jî projeya Îranî Şîî û guhertina dîmografî û mezhebî li ser hisabê Kurdên sivîl li Kurdistana Sûriyê. Ji aliyekî din ve nebûna helwêsteke Amerîkî zelal û mijawiya helwêstên wê çarenivîsa Kurdistana Sûriyê tinê li ser pêşbîniyan tê şirovekirin. Gelo welatê Amerîka wê bêdeng bimîne eger her guhertinek li herêma Cizîrê û Kobanê hat rûdan, wekû ku li Efrînê bêdeng ma? Gelo welatê Amerîka taybetmendiyekî dide herêma Cizîrê û Kobanê yan jê çarenivîs tinê bi helwêsta yekdeng ya welatiyan tê destnîşankirin? Di rojên bê de paşperde wê rabin û şanoya ku gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê tê de ekter û temaşevan in wê diyar bibe.